Niha jî mamoste Fuad Dealî ku endamê desteya yan jî endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye mêvanê min e da ku bêhtir li ser vê mijarê biaxivin. Mamoste Fuad dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Nûnerên ENKS'ê mamoste Kemran Haco, Doktor Abdulhekîm Beşar, mamoste Îbrahîm Biro li Amerîkayê ne. Dê gereke hejmarek hevdîtin li gel berpirsên pile bilind yên Amerîkî li dar bixin. Girîngiya vê seredanê di vê demê de çi ye gelo? Dem baş, silav û rêz ji te re û ji temaşevanê hêja re. Hûn dizanin di van deh riya de me re karibêje sê şande çûn. Yek bi navê Destaya Bilind çûn û hevalê me Brahîm Biro di nav de bû. Yek jî bi navê Îtîlafê çûn, hevalê me Doktor Ebdulhekîm Beşar di nav de bû. Şandek teybet Komîta Derve çûye, hevalê me Brahîm Biro û Kamîran Haco bi hev re ew ê cûda civatê xwe bikin bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî biştexilin. Şandê din bi navê Destaya Bilind diştexilîn. Di nav re wek di raporta we hat hevalê me Brahîm Biro ronî anî ser rewşa herêma Kurdî gi têr derbas dibe û ev karê gi çê dibin wek dibê revandina zaroka, rewşa birçîbûnê bi taybetî, rewşa koçeriyê ev giş şirove kir û ji sekretêrê netewî re gotin yanî hûn divê tevdîrekê bikin. Em dibînin ev herêma me lê miqatebûn tune yî yanî ne di warê aborî de û ne di warê mafê mirovan de. Ev di vî warî de a din şanda din a Îtîlafê yê, hevalê me Doktor Ebdulhekîm bi wan re yê. Ew ê gelek civata bikin wek we got yanî tiştê anha xuya dike Komîta Derveyê a Amerîka dîtin ew ê ew komîta a ge wek dibê Tenmiyê yanî a ge Emerîkî ge alîkariyê diqedimîne dinyê gişî ew ê wan jî bibînin û di pê re jî belkî hineka ji Kongres jî bibînin. Ew jî şanda Îtîlafê. A derve a komîta ENKS'ê bi rengekî fermî hatî dawekirin. Ev a herî giring e bi nisbet me yanî em bêjin nebêjin Ew ê din di hundirê çarçewa Sûrî de diştexilin lê veya bi taybetî ew ê ser warê Kurda bê ştexilandin ji ber evana nûnerê ENKS'ê ne. Di baweriya min de ev çûna bi vî rengî di van deh riya de û Amerîka hûn dizanin giraniya Amerîka di cîhanê de yanî wexta ge Amerîka bixwaze biryarekê bimeşîne ew biryar dimeşe kesek nikare li pêşiya wê bisekine lê wexta dilê wê tune be Derî vedike ji vîto rû ji tiştê wilo dirê yanî. Fe em bi hêvî ne yanî ew ê bê guman ew ê nûnera rojhilat nûnera berpirsiya rojhilat Şerq el Ewsat ew ê bibînin û taybetî a Sûriye û Êmîlî ew ê bibînin û ew ê gelek tişta ji hevdû re bêjin. Em bi hêvî nig Amerîka hinekî lê vegerekê ji xwe re çêkî yanî heta ana. Yanî pirsek min di vê derbarê de heye mamoste Fuad. Encamên van seredanan, te got seredana herî dawiyê gelekî girîng e, taybet e bi doza kurdî yan jî Rojavayê Kurdistanê. Encam wê çi bin li ser erdê? Belê yanî wek min got şandeya ENKS'ê yî me re kari bêjî yanî ema ê din seraserî Sûrî diştexilin yanî. Belê. Di baweriya min de mewdûê encamê yanî li ser Emerîka dimîne. Heta anha Emerîka giraniya xwe nexistî herêmê gi ka jê re çi bike û wexta ji wan tê pirsîn jî wella em hatine şerê DAIŞ'ê bikin. Baş e 5 melyon Li li vê herêmê heye. Dema tê bende şerê DAIŞ'ê ve tê du DAIŞ'a li gundekî bigir û tilviyê û tê biferice tiştê gi çê dibe û ev birçîbûna çê dibe û ew binpêkirina mafê merova gi çê dibe wek nemûne îro ew pêşindana çê bû li wan zaroka xistin, li bavê wan xistin, li mamostayê wan xistin, gelek girtin. Yanî Amerîka mefrûd e bêdeng nemîne di vî warî de, divê livekê bike ne bes ji bo DAIŞ'ê yê 5 mîlyon di herêmê de di bin destê wê de yê Qesed karna dike û wî miletî dêşîne divê li ber bisekine yanî. Vê taliyê hûn zanin wexta hatin rûniştin bi Encûmena Niştimanî Kurdî re û bi PNK'ê re tu qala nêzîkbûnê jî nekir û nanî guhê xwe jî yanî û gelek tişt ji wan jê re hatin gotin jî. Baş e mamoste Fuad, sedem çi ye ku êdî Amerîka çi dosaya Kurdî be li Sûriyeyê her wiha dosaya Sûriyeyê bi giştî êdî girîngiyê pir zêde nadî, sedem çi ye gelo? Yanî em nikarin bi rengekî durist stratîjiya Amerîkî di herêmê de zelal bikin. Lê tiştê xuya yê Amerîkî dernakevin. Lê çi dixwaze ji herêmê? Ne di warê çareserkirina krîza Sûrî de diaxive, ne di warê xweşkirina herêma ge ew lê yê karekî ceddî dike. Dixwaze bêtir ev fewda çêbibe? Yanî pirsek tê bala me re yanî çi dixwaze wek te got yanî em giş vê pirsê dikin. Di baweriya min de heta anha Amerîka tu stratejiyek teybet karibe ji rikberiyê re bêje ya ji cîhanê re bêje ya ji dewletê bi pirsgirêka Sûrî mijûl in bêje bê em ê ahwilo bikin yek du do sê heya niha tune ye. Gudarî dike û tiştê zelal e em li wê de şerê DAIŞ'ê dikin û em nahêlin rejîm wek dibê veger rewşa berê û em uqûbata em ser rejîmê hilnînin. Beynema hûn tu zanê yanî xaseten herêma rojhilata me rojhilata Feratê di rewşek gelekî teybet de yî yanî tu were Qamişlî bala xwe bidê yanî Amerîka li Hîmo yê, Îranî li Terteb in ew û Hizbullah, Rûs di Metar de ne yanî di di sergoşakê gi ser du kîlometra qaîda Amerîkî heye, qaîda Rûsî heye, qaîda Îranî heye a nîzam heye. Ev çênebûyî di tu welata de. Baş e tu çi dixwazî? Tu ne ji Rûsar dibê derkev, tu ne ji Îraniyar dibê derkev, tu ne şerê nîzam dike, tu ne piştgêriya kesî dike û metirsiya xelkê û Tirkî û dîsa derbas be û metirsî li ciyê xwe yî yanî nehatî hilanîn yanî û teyarê dron karê xwe dikin xwe dibîne hevalê Qesed yanî bi rastî ez nikarim bêjim inu siyaseta Amerîkî ji min re zelal e mixabin yanî. Gelek spas ji bo birêz Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye. Gelek spas.